Duqûlî yan ya dualî di navbera ziman û hemî hemî hebûna te wek wek mirov, wek însan tê de heye û paşê ev mirov in ku civakê pêk tînin. Yanî min dît ku eger mirov bixwaze ji bo kurdan tiştekî bike, divê cara pêşîn ew wêneyê ku kurdan di serê xwe de çêkiriye ji xwe, yanî ew wîneyê wan bi xwe di mejiyê wan de, di hişê wan de û di bin hişê wan de jî ew wîne ku heye, divê ew bê rastkirin û rêya herî ez bêjim serkeftî ji bo wê ku ew wêne baştir bibe bi rêya ziman e. Yanî ji ber ku bi ziman mirov îfadeya xwe dike, bi ziman mirov derbirînê ji xwe dike û bi zimanî têgehiştina xwe tu ji wê diyê. Têgehiştina xwe ji cîhanê û ji xwe jî dêxî qalibekê ku bê fêmkirin ji bo te û ji bo xelkê dî jî. Yanî bi kurtî dikarim bêjim ku ez bi vê pêvajoyê, bi vê prosesê re derbaz bûm heta ku girêdana min an elaqeta min bi zimanî re peyda bû. Yanî dixtoriyê alîkariya min kir ku ez li zimanî xwedî derbikevim. Dikarim wê bibêjim. Tigim mesela yanî wek ku em kurtasî pirsin yanî sedema vê xwenebaweriya Kurda yanî wek kurtasî hûn bêjin çi ne mesela yanî? Gelek ji wa mesela ez nimûnekê bidim Kurdan gelek cara nemaze ji ber ku wek wek kes wek mirov hinek cara bîrdank hafize yanî zakîreya mirovan kurt e. Gelek cara tenê mirov jiyana xwe û ya hinekê berî xwe dibîne yanî bêjin 40-50 sala de. Di van sed salên borî de em bêjin miletê Kurd miletekê parçebûyî bûye. Di van sed salên borî de meselen Kurdan eger li Îranê bûbin dîtiye ku sîstemeka dewletê bi wezaretên xwe yên perwerdeyê, saxlemiyê, polîsan, çizanim şaredariyan, nizanim telefon û post û telegraf û evana bi sîstemek bi rê ve diçe ku girêdayî Farsan û ziman û kulturê Farsan e. Li Tirkiyeyê dîsa bi wî rengî heman tişt heye. Sîstem çêbûne yani. Sîstem çêbûne ku Kurdan xwe di va sîstema de Ew êdî dîtiye yanî çi dibêjin yanî em xwe havî biyanî dîtiye. Vêca welê hatiye ku bibêjin ew tiştê pêşketî, ew tiştê xwedî sîstem, ew tiştê yê nû yê modern ne ji Kurdan e. Loma tu gelek cara dibînî heku tu sêvekê dixwey wê sêvê neşuştî bixwey. Yek ji te re bêje meselen çima te neşuştî bira hema bi kurdewarî ez ê bixwim. Yanî tu dibê qey pakijî, qey şuştin, qey tiştê nû, qey pêşketin ne ya Kurda ye. Ne ya Kurda ye. Yanî ew ew îmaj, ew wîne ketiye hişê mirovê Kurd ku ku tiştê girêdayî Kurdan û kultura wan û zimanê wan tiştê tiştê paşdemayî û tiştê em bêjin ne ne modern e. Yanî ev aliyekê meselê ye. Aliyê diyê meselê jî nebûna nebûna îmkanên xwedî derkeftina li ziman û kulturê xwe ye. Ji ber ku li dibistanan zimanê te nebûye, di perwerdeyê de nebûye, heta di medya û rojnamevaniyê de jî zimanê te nebûye. Heta te gelek caran nekariye wek kitêb jî tiştekî kitêbekê jî bi kurdî bixwînî. Yanî em bêjin li Bakurê li Bakurê Kurdistanê hema peyva Kurd bi xwe qedexe bûye ne ku kitêba Kurdî. Vêca gelek tiştan heye ev ev bandor hiştiye li ser Kurdan ku Kurd xwe biçûk bihesibînin. Yekê Lezgîn min got mesela bi xwebaweriya yani ya Kurda ev kêmbûna wêna we ser wê sekinîn yanî bingehê wêna ev yanî sedemên ber ber sedemên sîstemên yanî sîstematîk in yanî. Sîstem sîstemê karê xwe kiriye ku ji ber ku ne ku sîstem di vê meselê de bêalî jî maba yanî bêalî jî bimaba bi derbasbûna demê Ev kêmbûna bi xwebawerbûnê li cem Kurda peyda dibû ji ber ku pardarên sîstemê nebûn. Lê ku tu lê dinêrî sîstemê gelek carana bi darê zorê û bi sitemkarî wê bi xwe jî xwestiye ku ev xwekêmdîtin xurttir bibe yanî ew jî heye. Gur bibe yanî. Erê gur bibe yanî alîkariya vê prosesa. kêmkirina bi xwebaweriya Kurdan kiriye. Lê ku wiha jî nekiriba dîsa wê ev ev hest peyda biba bi dîtina min ji ber ku wek min got di jiyana şexsî de wek kes mirov dema ku dewr û rola wî nebe di jiyanê de xwe kêm dibîne û weke netewe jî dîsa ew dibîne. Ji ber ku beriya sedsala bîstê kêm zêde xelkên vê deverê bi hemî neteweyan ve Eleqeyeke wiha hebû. Rewşa wan wek wek hev bû. Yanî mesela em dibêjin çi dewletên ku hebûne, dewleta Sefewiyan, dewleta Qacaran, dewleta Osmaniyan, gelek dewletên dî. Yanî ne elektrîk hebûye, ne înternet hebûye, ne post û telegraf û telefon hebûne. Yanî tiştê ku di jiyanê de em niha dibînîn dewra sîstemê di hemî aliyên jiyanê de xuya ye. Wî çaxî nebûye. Yanî kesekê ku li gunda bûye wî çaxî beriya sedsala yanî hest bi hebûna sîstemekê bi navê dewletê nedikir. Tenê di hinek deravên teng de. Wek dema biba şer, mesela em bêjin beyna di navbera Osmaniyan û Rûsan de û Rûsan de şerek çêbiba, lawê wan şandiban Şer du çaxî pê dihesiya ku dewletek heye ji wan mezintir. Hekim tiştekî di wek ziman mesela ziman yanî mesela yanî wek milet yanî em bê kurd ew bi xwe baweriya nake pişî ku bi şikest. E mesela ziman yanî kurdî em bê welew yanî kujan zarava bê yanî niha mesela ji bo ku zarava soranî rê gelekî li ber nehate girtin. Dîsa mesela di ilmê zanistî de tê bikaranîn. Lê belê mesela hûn bi soranî jî dizanin û kurmancî jî hûn dizanin. Yanî wextê ku hûn her du bidine ber hevdu. Dema ku hûn di soranî de kurdî di ilmê zanistî de bi kar tînin. Yanî hûn bawer ku mesela kurmancî jî di ilmê zanistî were bikaranîn yanî. Bi nêrîna bi nêrîna min heta niha cudatiyek welê mezin peyda nebûye di navbera Şiyanên zaravayên kurdî de ez behsa her du zaravayên serekî dikim. Yani ez qala ez qala an em behsa zima devok an zaravayê meselen em bêjin feylî nakim yê ku em bêjin kelhor an yê dimilkî kirdkî an kirmanckî zazakî ez behsa wê nakim. Lê di navbera di navbera Soranî û Kurmanciyê de em bêjin. Bi rastî jî cudatî di navbera şiyanên we de ew qas mezin nebûne. Rast e wek te got ev dorê 100 salan e yanî bi kêmanî ji dema Şêx Mehmûdê Berzincî ve heta niha ku wî çaxî bi pereyê dewleta Brîtanyayê li Silêmaniyê Şaredariya Silêmaniyê kovara pêşkewtinê bi soranî derdikir û bi pereyê dewletê hat çapkirin. Ji wê demê bi kêmanî heta niha û paşî jî dibistan û xwîndingehên bi soranî peyda bûn li Silêmaniyê û li Hewlêrê. Heta niha û ev 20 û çend saleke jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Başûr zimanê wê em bêjin ku nebe yê fermî yê sedê sed jî yanî nîv fermî her dîsa zaravayê soranî bûye. Lê bi ser wê re kurmancî ne ewqasî bê şiyan e ku ez bêjim hinek şiyan ji soraniyê re peyda bûne ku ew şiyan di kurmanciyê de nînin. Yanî wek xebata min di warê wergerandina kitêbên zanistî, zanistê tibê û pizîşkiyê bû bû ser her du zaravayan jî ez bi wê hesiyame. Yanî tiştekê welê nîne. Tiştekê dî jî heye di navbera zaravayê soranî û kirmancê de ku zimanzanên soran bi xwe jî pê dihesin. Ji wana meselen yek ji wana her hejarê mukriyanî bi xwe jî bûye. Di warê vokabuleriyê de gelek cara mirov dibîne ku dibê qey kurmancî ji soraniyê zengîntir jî xuya dibe di warê di warê vokabuleriyê de. Yanî ji xwe di warê rêzimanê de çi ferqek nîne ne di navbera soranî û kirmancê de. Di navbera zimanê qebîleyên qebîleyên efrîqî û zimanê îngilîzî de jî di warê gramerê de, sîntaksê de ferq nîne. Yanî hemî ziman dikarin ji bo bi kêmanî ji bo axiftinkerên xwe têra jiyana we bikin. Yanî ew xizanî an ew bêşiyaniya zimana gelek cara ku derdikeve holê ne bêşiyanî û xizaniya zimanan e. Xizanî û bêşiyaniya axiftinkerên wa ziman e. Yanî ku mesela ez bêjim em Kurd negihiştibîn wê astê ji aliyê civakî ve ku bibîn xwediyê teknolojiyayê, Ku em ziman bi kar bînin. Ji xwe zimanê teknolojiyayê li cem te nabe. Wexta ku te te şiyanên şiyanên wê nebûbin ku tu bibî xwedî teknolojiya, te şiyanên wê nebibîn ku bibî xwedî arteş. Ê em bêjin zarava û termên teknolojiyayê û arteşê jî nakevin nav zimanê te. Enî ew ziman rengvedaneka rewşa civakiya te ye, rewşa siyasiya te ye û rewşa aboriya te ye. Enî ku bêşiyanî hebin carina ji bo kurdiyê jî ji bêdewletiyê ye. Ji bê şiyaniyên aborî û civakî ne yanî. Keke mesela min got zêdeyî seh berhemê we heye yanî û 17 ji vana jî li ser zanistî ye. Dorê 17 berheman e. Yanî dema mesela yanî we ev yanî mebesta we ji vê çi bû yanî we ne got ez doktor im heta cihekê ez hatim êdî yanî ez jiyana xwe meyzênim. Yanî ji bo vê nakê dev ji ew ê berda xwendinê û berhevkirinê berda nivîsandina wê na sal distîn yanî Ew jî xebatek gelekî mezin e. Mixabin hinek li Başûr piraniya kesên ku niha di em bêjin çi yên ku di dewletê de dixebitin, çi yên ku di akademiyê de, di zanîngeha de dixebitin, baweriya wan ew e ku divê zimanê zanistan ne kurdî be. Dibên zimanê zanistan, zimanê globalîzasyonê êdî zimanê îngilîzî ye û em divê zimanê kurdî di wa ware de gelek nexebitînin. Lê ez bervajî wan dibêjim zimanê kurdî ku em bixwazin paşeroja zimanê kurdî hebe, divê zimanê kurdî di hemî waran de bê xebitandin, yek ji wan jî di warê akademiyê û zanistan de. Yanî bi min divê em kesên ku diçin zanîngehê tibê, pizîşkiyê jî bixwînin, divê bi kurdî bixwînin. Îca yek ji wan tiştê ku me kir, ji wan 17 kitêbên ku te got dorê 17 kitêba. Hinek ji wan bi alîkariya Rêkxistiya Saxlemiya Cîhanî yanî World Health Organization û yek du rêkxistiyên dî me kirin. Yek ji wan mesela Dutch Consortium bû, konsorsiyumeka Holandî-Elmanî bû di warê saxlemiyê de li Başûrê Kurdistanê dixebitî. Me ew kitêbên ku çêkirin ji bo hinek ji wan bo perwerdekirina karmendên saxlemiyê bûn, hinek ji wan ji bo perwerdekirina doktora bûn. Lê Ew kar bi kurdî hatin kirin ku bibin bingehek ji bo wê ku em ji bo doktoran bi xwe jî îsbat bikin ku tib û zanistên nû bi kurdî çêdibin û ji bo kesên ku naxwazin akademiya bi kurdî jî hebe em bibêjin ku bira te wedî me 17 kitêb çêkirin ku te 17 çêkirin tu dikarî 20 hêdî jî çêkî tu dikarî 30 hêdî jî çêkî yanî problem ne ew e ku çênabe çêdibe lê tenê Viyanek, çi dibên îradeyek, xwesteka siyasî divê li pişt hebe, wê ew wî çaxê dirist bibe. Yanî yek ji armanca min ê serekî ev bû yanî bi rastî jî. Kekê min ji qeynî wina jî 14 15 berhemên wê din hene. Ê yanî em bê êdî kurdiya em bê yan kur çîrok in û tiştên din e. Tiştên Ev yanî wekî mesela ev piranî ser çi ne? Hinek ji wan bi rastî ez wek wek dixtor hinek karê xwe min kiriye wek Dixtor di warê pro yanî em bêjin pîşeyî de hinek karê dî jî min kirine em bêjin piranî ez wek bavek jî gelek cara pênc zarokê min hene. Hinek cara hinek kar min kirine min xwestiye ku ez bêm ez ji bo zarokê xwe karekî dikim yanî hinek cara enî ew bûye. Hindek cara hindek tişt bûye min gotiye ez ê ji bo vê civakê bikim. Ji ber ku problemeka mezin bi rastî Kurdistanê de Ew e ku kêm kitêb tên xwîndin. Yanî xwîndina kitêba xwendin li cem me kêm e. Yanî ne ewqasî zêde dixwînin. Dibe ku em bêjin Rojhilata Navîn bi tevayî wiha ye lê di nav Kurdiyê de bi taybet em zêde rewşa me xirabtir e ji neteweyên dî jî. Îcar ji ber vê mesela hindek ji wan kitêbê ku me wergerandine an nivîsîne ji bo zarokan e. Du heb sê heb ji wan Ji bo zarokan bûne çîrok in. Hindek du heb li ser dîrokê ne. Yek du babetên siyasiyên rojane ne. Hinek ji wana babetên em bêjin psîkolojî ne. Tiştê cor bi cor tê de hebûne yanî. Ji xemê jî artîklê we jî di malpera de li ser de dikevin yanî. Ez wek nivîsar jî nivîsar jî di rojnameyan de, di kovarên Başûrê Kurdistanê de û hinek cara li malperên înternetê de jî tişta dinivîsim. Carbar gelek car yanî ez dikarim bêjim di konferansa û semînara de jî pişikdariya min heye bi nivîsên xwe ve. Yanî ev dorê va 10-15 salê çûyê gelek cara pişikdar bûme. Hem di konferansên zanistê pizîşkî de ez pişikdar bûme bi nivîsar û artîkelê xwe ve hem di yên zimanî de. Dikim mesela niha jî win nav komxebata kurmancî de ne. Yanî mesela Di vir de ev xebateke dûr û dirêj em zanin ku nêzîkê zêdeyê 20 sala ye berdewam dike. Yani zêdeyê 25 sala. Zêdeyê 25 sala ye. Yanî di vir de mesela heta niha hûn gihane çi armancê? Yanî em bê di beşa we de bi taybetî. Ji xwe ev tenê çend sal in, sê çar sal ez ketime nav xebatên kurmanciyê lê wek min got ev sal sala 26ê ye ez bawer dikim dixebite Grûpa Kurmanciyê ya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê. Xebatên wan yên rind yên xweşik hebûne û di wextekê de karîne valayiyekê tije bikin ku wî çaxî ew îmkan ji bo Kurdan nebûye. Yanî te dî nemaze di salên heştiyan de, di salên notan de piraniya karên ku ji bo Kurdiyê dihatin kirin li derveyî Kurdistanê bûn. Yanî ne wî çaxî li Başûrê Kurdistanê jî ew îmkan nebûn. Yanî wexta ku grûpa Kirmanciyê cara pêşîn dest bi karê xwe kir. Piraniya xebata ew bûn ewên ku li Ewropayê dihatin kirin. Lewma ew rola wan gelek berçav bû û ku ku heta niha ew rol gelek divê berçavtir bûye ku heta niha negehiştiye wî astê ku dilê mirov pê rehet bibe jî ji ber wê ye ku dîsa şepirzeyî heye yanî ew nerêkxistin heye lihevnehatin heye di navbera destekên cuda cuda yên Kurdan de. Bi rastî jî gelek caran mirov dibîne ku ziman jî wek partiyên siyasî hatiye perçekirin. Yanî li Başûrê Kurdistanê em bêjin di nava Soraniya bi xwe de jî yê ku alîgirên em bêjin aliyê aliyekê siyasî ne tenê ji nivîsên wa jî tu dizanî ev kî kîjan aliyê siyasî ye. Mesela hinek dibêjin jin, hinek dibêjin afret, hindek dibêjin qutabî, hindek dibêjin xwîndkar. Hindek dibêjin cemawer, hindek dibêjin xelkan, hindek dibêjin yanî tu ji zimanê wa jî dizanî ka ew nivîs ya kîjan aliyê siyasî ye. Yanî ew perçebûn karekê wiha dike ku êdî xebata grûbên wek grûpa kurmanciyê jî êdî neyê berçav. Ji ber ku lihevnehatin heye û ew karên ku dihên kirin jî piranî wek dilsoziyek hema dilsoziyek kurdane ye. Ew bandora ku divê hebe gelek caran nayê dîtin. Keke mesela tiştekî dî jî tiştekî dî jî mesela li ser zaravaya. Yanî em dizanin ku mesela yanî başûr piraniya wê nake soran e. Lê belê Aliyekî wî dî mesela yanî wek we got we got yanî wek zarava soranî yanî nîv fermî êdî tê qebûlkirin. Û ji aliyê dî ve mesela yanî em bê kesên yên kurmancê behdînî dibê mesela axaftina yanî berhemên bi behdînî kêm in yan jî ew derfetê ku ji soranî re têne nîşandan jêr nayê nîşandan. Hûn vê çawa dibînin? Du sê tişt heye ku nizanim wexta me dê hebe ez rohn bikim an ne. Yanî bi rastî te got soranî zêdetir in ku şaş e ne zêdetir in. Yanî li Başûrê Kurdistanê Soranî ne zêdetir in. Ne ne wek wek Ez ne weke hejmarê dibêjim. Ne ez weke nifûsê nabêjim. Ez weke yanî ew bandorê dibêjim. A weke bandor erê ji ber ku em bêjin ez gelek car dibêjim du hikûmet xizmeta zaravayê Soranî dikin. Yanî te li Hevlêrê hikûmeteke Kurdistanê hebû û te li Silêmaniyê jî hebû. Bi awayekê nepen heta niha jî dewam dike. Yanî bi dehan dezgehên çap û weşanê û belavkirina kitêban û rojnameyan li Hewlêr û Silêmaniyê dixebitin û sedê bêje not û nehê wan berhemê wan a jî bi soranî ye. Lê li Dihokê em bêjin tenê te dî spîrêz hebû yan çend û bi îmkanên gelek mutewazîtir, feqîranetir ew berhem nedihatin ew kirin. Miselan ez ez ji berhemên xwe bibêjim yê ku hatine çapkirinê bi ser wê re ku te îşaret pê kir gelek berhemên min hatine çapkirin jî berhemên min hebûne ku şeş salan li benda çapbûnê bûne. Yanî şeş salan li dorê li dorê de mane ez her li bendê bûme ku çap bibin çap nebûne. Ew îmkan Wek te got rast e yanî ew giringî nehatiye dan ji bo evî dê. Lê nayê wê menayê ku berhemê kurmancî nayê xwîndin. Yanî ji ber ku eger ev axiftin heta berî pênc sala jî rast ba lê ji niha pê ve rast nîne. Ji ber çi? Ji ber ku kesê di di temenê min de ne, di emrê min de ne, xwîndina wan em bêjin bi erebî bûye. Mesela. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salah. Hayye ala salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية إلهي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ey Xwediyê vê banga şerîf û nimêja ku bê edakirin, heqê şefaetê, fezîlet û meqamê herî bilind bide Resûlê Ekrem eleyhîsselatu weselam. Ya Rabbî! Wî bigihîne meqamê mehmûd yê ku te jê re we'd kiriye. Bê guman tu ji we'da xwe venagerî. Amîn. لەسەر ئەکرانی دونیا تیڤی لە مانگی ڕەمەزان کە مانگی قورئان و دابەزینی قورئانە ڕۆژانە سەعات یانزە و چل دەقەی شەو هەر جوزئێکی قورئان تەوەر و مەبەست و ئامانجە سەرەکییەکانی ئەو جوزئە ڕوون دەکرێتەوە. Resûlê Ekrem wiha ferman kiriye, Sehabiyê min wekî stêrkê li asîmanan e. Hûn li pey kîjan sehabiyê min herin, hûn ê hîdayetê bibînin. Werin em wan sehabeyên ku ji hev qenctir in bi hev re nas bikin. Stêrkên hîdayetê di meha Remezanê de bi pêşkêşvaniya Mela Afîf Aksoy her roj saet li heştê êvarê li ser ekranê Dunya TV'yê. خۆراکێکی خۆش و بەتام لە فڕنی لۆکسێل چێژێکی تایبەتیی تێدایە، فڕنی لۆکسێل. Bazıları der ki hayal bu. Bazıları ise hayallerini gerçekleştirmek için yaşar. Biz bunu birlikte yapabildiğimizi biliyoruz. Renklerimizin de desenlerimizin de ilhamını hep sizden alıyoruz. Evlerinize, mutluluğunuza ve hayata sizin gözlerinizle bakıyoruz. İşte bu nedenle hayal değil.